Li her cihekî bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Roj bi roj û jiyan li Rojavayê Kurdistanê xirabtir dibe û pêdiviyên herî sereke yên jiyanê namînin. Balafireke nenas baregehên grûpên çekdar li bajarê Girê Spî kirine armanc. Jimareya tûşbûan bi vayrosa korona li cîhanê 11 milyon û 500 hezar kes derbas kir. Dubare silav. Bi sedema xirabûna rewşên xizmetguzariyê li seranserî Rojavayê Kurdistanê roj bi roj û rewşa xelkê xirabtir û aloztir dibe. Ku ev e yekem car e asta rewşa xizmetguzariyê li tevaya navçeyên Kurdî digihê vê asta herî xirab. Roj bi roj û xelkên Rojavayê Kurdistanê rewşa wan xirabtir û aloztir dibe û bi zehmetî jî debara jiyana xwe dikin. Ew jî bi sedema xirabûna rewşên xizmetguzariyê bi giştî. Ev yekem car e û rewşa xizmetguzariyê li tevaya navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê digihêje vê asta herî xirab ku ev e demek çêbûye û av, elektrîk, li ser bajaran hatiye birîn bê ku heta niha ti çareseriyek ji van herdu krîzan re were dîtin. Li aliyekî din jî niha dubare nebûna nan û kêmbûna ard jî derketiye ku keresta nan yek ji kerestên jiyanê yên sereke ye û rojane pêwîstiya xelkê bi nan heye. Di vê derbarê de nûçegihanê Arkê da diyarkirin ku li tevaya navçeyên Rojavayê Kurdistanê roj bi roj rewş xirabtir dibe, bi taybetî ku ev demek çêbûye û elektrîk li ser xelkê hatiye birîn. Tevî gilî û gazînên xelkê yên berdewam ku çareseriyekê ji vê krîzê re bibînin. Lê tevî rexne û gazînên wan yên berdewam hîn jî ev krîz peyda ye û nehatiye çareserkirin. Li aliyekî din jî derketina krîza avê li her du bajarên Hesekê û Qamişlo. Li gorî nûçegihanê me ji Hesekê daye zanîn li bajarê Hesekê ev e heşt roj in û av li ser xelkê hatiye birîn. Bi sedema vê yekê xelk bi zehmetî debara jiyana xwe dikin û gelek caran neçar dibin ava bîran yên di nava taxan de heye bi kar tînin, tevî ku ev av jî şor e û ji vexwarinê re nabe. Weke nûçegihanê me diyar kir ji ber berdewamiya birîna avê ku ev e çend heyv in û rewşa avê bi vî awayî ye beşek ji xelkê bajêr neçar dibin bi tankan avê bikirin ku nirxê tankeke avê jî bi 4000 lîreyên Sûrî ye. Ji bo dema heftiyekê pêwîst e xelk sê tankerên avê bikirin ew jî bi 12 lîreyên Sûrî. Got, bi heman şêweyî jî li bajarê Qamişlo ku xelk hem ji ber birîna avê li aliyekî û krîza elektrîkê li aliyekî din di rewşeke xirab de ne. Derbarê nirxê dolarê Amerîkî li bazaran û nirxê kel û pelan nûçegihanê me got, îro nirxê yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî li bazarên Rojavayê Kurdistanê 2230 lîreyî hate kirîn û bi 2260 lîreyî hate firotin ku roj bi roj nirxê dolar tê guhertin û tu cêgirî heta niha tê de çênebûye. Ev yek hiştiye ku nirxê tevaya kel û pelan û kerestên xwarinê yên sereke wekû xwe giran bimîne. Li aliyekî din jî ji bilî peydabûna her du krîzên av û elektrîkê niha careke din krîza nebûn û giranbûna nan li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li bajarê Qamişlo derketiye ku ji bilî giranbûn û nebûna nan, ard jî li bajarê Qamişlo kêm bûye û bi nirxekî giran ji bo nanxaneyan tê firotin. Ev yek hişt nerazîbûnek li cem xudanê nanxaneyan çêbibe û neçar bibin karê xwe rawestînin. Ji ber giranbûna nirxê ard ji aliyekî û destnîşankirina kêmbûna nirxê nan ji aliyekî din ve. Di vê derbarê de xelk dipirsin, çawa di dema niha de krîza nan û kêmbûna ard derdikeve? Di demekê de ku ev e çend roj in û demsala çinîna genim li Rojavayê Kurdistanê bi dawî hatiye û rêveberiya PYD'ê bi hezaran tonê genim ji cotkaran kiriye. Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser kêşeyên herî zêde ku li Rojavayê Kurdistanê ne hene, kehreba, av, nan, kêmbûna ard, giranbûna kelûpelan. Ez ê berê xwe bidime cem Xanim Şemis Enter, nivîskara Kurd ku bi em re ye. Xanim Şemis dembaş, ev tiştên li Rojavayê Kurdistanê ku niha çê dibin weke ku di raporta me de jî hat, yanî Pêdiviyên herî sereke jiyanê li Rojavayê Kurdistanê bi dest nakevin. Çi bandora wê heye, çi şirove jê re tê kirin tu weke nivîskar eger tê behs bikî. Dema xweş be. Bi rastî ev tiştana jiyana me girîng gelekî zehmetiyê de. Çawa em miletekî di nav genim de ne û em bê nan in, em miletekî di nav avê de ne û ava me tune. Yanî çi ev qa barana hat bi tişt û yanî meriv zanê ku tiştekî lîstikin hene. Çima dema ku di her du layên kurdî nêzîkî hev bûn ev qas krîze wilo ji nifşê di bin erdê xelk vir derketin. Bi rastî xelk ketibû gumana yanî çawa ji nifşê di nan qut bû û av qut bû û kehreba qut bû û xwediyê Welidê em tê re hema bi hev re welidê wan xera bûn û goşt jî hat bi kîlo bi 15 hezara û şîşey ard bi çare zadî dida bi 11 hezara û ew firnana didin bi 25 hezara û bi 30 hezarî yanî tevheviyek ji nifşê dixuliqî evana pirsa tirkî jî bi bence xwe dike. Ev tirkî daye rast rast di ser pirî giştikî de em zanin bê ev ev sal xerbe û 10 sal xerabûn û demarê ev tiştê îro çêbû ji nifşe bê. Yani gelekî xelkê çê dibin ku ev rêveberkirina hanê tişta xwe daye bi dest bida ketiye. Baş e xanim xanim Şemis ez ê kêşe bi kêşe ez ê pê de bêm li gel te. Kêşe giranbûna nan û nebûna ard. Yanî rêveberiya PD di vê derbarê de çi dibêje yan jî çi kiriye û bi niyete çi bike. Ji ber selka herî sereke ya ji bo genim ji tevaya Sûriyê re parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber çi nebû nan tê de nîne. Ard bi giranî ji we re tê firotin. Yanî ew rêveberiya wê dirêya PD ku dike çi ji xelkê re dibêje, çi dike ji bo çareserkirina kêşeyê? Wexta em zanin di dema rejîm bû, rejîm dama nan dikir. Yanî xwe ji alî nan dixesiran ta ku milet karibe nan bixwin. Rêveberiya Xweser ev ev piştgiriya nan xwe ji ber da alî. Çilo xwe da alî û ard nema dafirna se'rê dijwar hat didan, bê ki de'mê bidiwan ê firne nema karin wilo kar bikin. Wê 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 tî bidiwa bi 11 hezara ê firnê wê wê xwe wî tî karî bifiroşê bi 25 hezaran ku wê rehetî ne xwe biezibîne ne bide emala ne xwe. Ji ber ku ne muraqebe li ser heye û ne hesab fêr dibe. Firnê wekî din metahinê hene metahin rast e piştî tevbûnê lê kêşeya mezin di hemû cureyê genim istiqbal dike û evana bi rêya rişweta qebûl dibin. Yanî genimê ne paqijiyê sapet tevlêbiyê gema tevlêbiyê ax tevlêdibe bi heqê ê buhatîne û bo di dizdî jî çêdibe fesadek çêdibe wî genimê ne paqij va metahina de merdibinan û tê nav millet. Û derfetê jî bi kêmanî û bi tîpek befas jê di pêntir were tê. Yanî malek di 600 zarok nikarin rojê 5 hezara nan bixwin. Rastî gelekî tevhev bûye. Baş e baş e xanim Şemis ez ê çime seriya kêşa kehrebê. Di demekî de kehreba am ya niştimanî em bêjin nîne. Ew di heman demê de ya muwelîda niha li piştî ku 2011 nake muwelîder Sûrî jî peyda bûn ku pêştir nebûn nedihatine dîtin li Sûriyê bi giştî. Ji ber çi dema ku kehreba niştimanî ya am qut dibe xwedanê muwelîda wê boşayiyê pir nakin yanî behana we çi ye dibêjin ku em pê naxin yan dûkjin yan giran giran dikin. Rêveberiyek li ser wan nîne çavdêrî lejneyeke çavdêrî heta ku karê wan rêk bêxê? Ev jî ev jî tevwarê di çavdêrî tune ye, muraqebe tune ye. Heya xwediyê van muwelîda jî bi wan girêdayî ne. Bûne timsar dijwar diştexilin wê dê mazot ê nadin, me mazot biha ye. Yani em pêrê wê bikin sê hezara, 3000 bisewirî bi malek dest em pê ra bikir yanî hemî bi hev girêdayî ye. Tê herin bikole bikole hemî fesad e. Fesada di gişt malê wî di bes vê derê de yê riya danheva xwe bi riyê bi bidin hev û çi te'del millet wê di nav nigaj here diyar nekêşeyê. Baş e xanim xelk ez dixwazim tu vê carê weke welatiyeke Rojavayê Kurdistanê pirsyara ez tê te bikim. Xelkê bajar bajarê Qamişlo em bêjin. Çi dikin, çi dibêjin yanî karvedana we çi ye û di heman demê de av jî ku qut dibe. Bajarek ku bêhtir ji 50 bîrê avê lê hey, eva çend roj e ango heftiyê carekê av ji ware tê. Yanî xelk di vê derê de çi dibêje? Yanî gazina xelkê, prosa xelkê di pêşeroj de xelk wê çi bike? Yanî bi rastî ez şixulê du meha li kîja kolanê sekinî dibê ta em derkevin. Yanî em ê derkevin pêşindana me derkevin muzahara me lê tu bi dilê wa bi tu xwest ku bi va nêzîkayê tevgera Kurdî digot de belkî nêzîkî hev bibin çareseriyê ji van tişta bibînin. Dilê û xelkê ku bi van tişta xwestî. Yanî ne va vê tevgerê de ye xelk wê derketina bi rastî wê wek Libnanê wê wê şera xwe bişewitandana ya. Lê dîsa ha dibêjin belkî hêviyê me di vê tevgerê de hebe giyan hevdû, belkî rêveberî di nifşê bibe, belkî ne mal aliyekî tenê binêre li welatiya teva bike wek hevdû û belkî çareserî ji va tişta çêbibe. Yana bi me ev ev hêvî vana bi rastî welatî hûn ê di malê xwe li vedinisin. Yanî zû di wek wek çalak em digihan hevdû me digot em ê derkevin lê me digot dîsa de ka dera zêr derkevin belkî hêj jî çêbibin. Baş e xanim Şemis, pirsa sereke herî di vir de. Ev tiştê ku çê dibin bi nerîna te pîlaneke wata muamere li dijî xelkê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ew jî bêjin pîlaneke darêştiye ji bo neçarkirina we ji bo derketinê li ser cih û warên xwe? Wilo tê xuyanêkirin heger ne wilo baya gelo çima nikare çareseriyê bike? Ev awa erîdatê ji tê destê vê îdarê ji hemû warîdatê xuyanêkirin ji petrolê û ji xeyrî wê bi Iraqa ser aliyê nan tenê di bixestan de di ev miletana piştî çavê rehmê li wa bineriya ev ê dimane. Helbet merê bê pîlanekê, helbet merê bê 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 muameratê, helbet merê yanî di di tê delail nexuya bê jî merê wilo xwe bêje. Belkî çareserî destê wa derdikeve û nakin. Xanim Şemis, dawîn pirs. Bi vê rewşa niha ku Rojavaya Kurdistanê tê re derbas dibe, nebûna nan, kehreba, av, Pêwîstiyên sereke yên jiyanê. Berê wê li çi aqarekê ye ger rewş bi vî awayî berdewam be û çi metirsî li ser pêşeroja Kurdan heye? Metirsî di di emnî jî xerab bibe. Yanî dizî eşkere bûn xelk wê ji birçîna diziya hevdû bikin wê xerabiyê bikin. Wê xeletanek emrî jî çê bibe. Wê xeletanek exlaqî jî çê bibe. Heger ana hudûd vekirî bana ez dê qey têr bê xelkê wê bar babana jî welatî. Xelk îca ser rûpelê mîdya dibêjin ev welatê xerabe de em em nema em nema navê welat lê bikin. Welatê ku ez nikaribim defa nan lê bixwim nema nema êdî navê wî welat e. Yanî bi rastî îhtîqalek diyarî asta herî dawî li van milet. Gelek spas ji bo nivîskara Kurd xanim Şemis Enter ku tu bi me re bûyî gelek spas. Li bajarê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê doh bi şev balafireka leşkerî ya nenaskirî cihên grûpên çekdar topbaran kirin û di encamê de jî kuştî û birîndar ketin. Li Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar xalên leşkerî yên rejîma Sûrî topbaran kirin. Ji derên xwecehî ji bajarê Eyn Îsayê dane zanîn û piştî valakirina hêzên Rûsî ji xala gundê Abûsirê ku 8 kîlometran dikeve Rojavayê bajarê Eyn Îsayê, pişkandineke sêalî navbera Tirkiye û rejîma Sûrî û bi serpiriştiyera Rûsiyê li deverê encam da. Li gorî heman jêdaran ku çend civat navbera hêzên Rûsî û Tirkî û beşdarbûna çend efserên rejîma Sûrî li gundê El Faris cihê xala Tirkî li ser rêya Înfora navdewletî encam dan. Jêdaran bal kişande ser wê yekê ku vekişandina hêzên Rûsî ji derdora bajarê Eyn Îsayê êrişên grûpên çekdar bêhtir bûne, piştî ku karwaneke Tirkî derbasê nava bajara Girê Spiyê bû û li hember bajarê Eyn Îsayê cih girt. Di heman demê de çekdarê rejîma Sûrî xalên xwe li gundê Qez'elî, Herriyê, Kor Hesen, Silêbî bihêztir kirin. Û di dawî pêşhateyên deverê de duh bi şev balafireke leşkerî cihê grûpên çekdar li gundê Hemamê Turkmanî û gundê Silûk ku dikeve rojavayê bajarê Girê Spiyê bombebaran kirin û ev yekemîn car e grûpên çekdar ji aliyên balafirên leşkerî nenaskirî li bajarê Girê Spiyê têne topbarankirin. Liv û tevgera leşkerî li deverê bûye cihê metirsiyê li cem welatiyên bajarê Eyn Îsayê û gundên navbera Kobanî û Girê Spiyê. Û bûye sedema ku hin welatî malên xwe bi cih bihêlin û berê xwe bidine parêzgeha Reqayê û gundên başûrê riya Enfora navdewletî. Niha jî zibir xwe dimecim çalakvanê sivîl Pîrkal Kobanê da ku bêhtir zanyariyan li ser rewşa bajarê Eyn Îsa û Kobanê jî bizanibin. Pîrkal dem baş dawîn pêşveçûn yê her du rojê borî li wê derê çi hene û bi taybetî ku dibêjin balafireke nenas bingehên grûpên çekdar li Girê Spî armanc kir. Dem baş, silav ji bo yekî Gelek spas. Bi rastî yanî gelek gundên Girê Spî têne ewkirine lê li ser rewşa ew ê ku hemamê Tirkman balafirê bi balafirvan ku ew kiriye mala Xelîl Mûsa wek ser wê ew bibin li hemberî gundê ku li Girê Spî derdora Girê Spî Gelek gund gund yanî tên qesifkirin gundê Bîr Pêteke û Îbrahîm Kurdo ye û Kor Hesene yê Rojavayê Girê Spî ye. Lê tiştê herî girîng ez bibêjim niha gelek xalên leşgerî yanî Artêşa Niştimanî Sûriyê li hêla gundê Şerekragê û Qiz Elî çêdike. Nêzîkî 35 xalên leşkerî di wir de çêkirine û dibistan jî ji xwe re kirine ew e û gelek koz koz di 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 sînorê xwe û ew ê de Qesedê de çêkirine xuya ye hazretiyeke mezin dibe yanî. Li em tiştê li ew ê bibêjin li Eyn Îsayê wekî wê yanî gelek ew pênc bangên eskerî li ew ê çêbûye li li hamber gundê Hoşan û li ser sînorê Xeta Amforê riya Amforê de pênc yanî pênc bankên leşgerî Artêşa Niştimanî Sûriyê nû çêkirine û gelek koz di wir de jî ava kirine û xalên leşgerî di wir de jî çêkirine bi nûh çêkirine yanî hîro Hîro gelek ew yanî qesif gelekî ew bû li gundê Hoşan û Dibis û li ser ya Enforê û welatiyak birîndar bûbû îro welatiyak li wir birîndar bûbû. Tiştê yanî li ser Enforê dibê yanî Çalakvanê Eyn Îsayê ragihandin ku gelek ew riya Enforê ne riya ke a niha û pir zehmet e û pir tirs milet pir ditirsê li ser wê rê gava ku derbasî kê derbas bê here Reqayê ya derbas bê here Til Semenê wa derdoranê ye. Baş e Pîrkal, dixwazim te ronahî bixê ser wê çendê de jî. Xelk ji ber ku li gorî hatiye ragihandin xelk dest bi derbideriyê kiriye ji van navçeyên ku ew tevgerên te amaje pê kir vedikişin. Ew xelk jimara we çiqas e berê xwe didine ku derê? Bi rastî berî yanî berî ku ez derbas bim cem we min bi ew re yanî pêwendî bi hinek rêxistinê ku li Tilisemenê Tilisemenê de di wir de yanî ewek kampek di wir de ava kirine kampa Eyn Îsayê û kampa miletê Eyn Îsayê û miletê Girê Spî gîdarê gundê Tilisemenê. Gelek rêxistin di wir de kar dikin di wê kampê de. Min jî bi wan re peywendî kir li ser ku rewşa wir çawa ye. Ez ê rewşa wê bi careke dî ji we rewşa wê gelekî şirove bikim ji ber pir ew di wir de hene. Milet zorê milet pir zorê dibîne ew alîkarî tune ye yanî pir ew e. Miletê Eyn Îsayê yê ku darê pir darê vê ew ê darê vê kampê û derbasî Reqayê jî dibe. Yanî hêjmara wan ez nikarim bibim lê hêjmara wan ne gelekî zêde ye yanî em bên pir bi qafilan milet darê. Na heta niha milet. Tirs û xofê milet pir e. Hinek darine lê lê heta niha kesî hazretî heye ku çi tiştek ew çêbibe ew yî kanibin xwe ji ji wê derê vekişên herin ew e bajarê Reqayê. Baş e. Gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Pîrkal Kobanê te bi min re bûyî. Her wiha niha ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser pêşveçûnên meydanî û herwiha hevkêşên siyasî derbarê Eyn Îsa Kobanê zibirê xwe dime cem birêz Mihemed Elî endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku niha bi awayekî rastrast bi min re ye. Birêz Mihemed Elî dembaş. Çalakvanê sivîl teva pêşveçûnên ser erdê xiste rû lê pirsa herî girîng di vir de ev pêşveçûnên ser erdê çê dibin dema dawî de bi taybetî berî ku ew lûtka sêalî ya ku li Rûsya werê hatî lidarxistin navbera Botîn û Rûhanî û Erdogan de ev pêşveçûn û ev tevger çêbû piştî wê jî tevger bêhtir bû. Gelo em karin bêjin her sê welat yanî li ser çi rêkkevtinek çi rêkkevtine her carekê ku lûtke sîtena tê lidarxistina ku welatên gerentor ji rewşa Sûriyê re xirabiyek paşwa ve çêdibe rêkkevtinên nû têne kirin vê carê Rojavayê Kurdistanê wê dîsa bibe qurbanî yan na? Belê. Dem baş kak Zana ji te re û silav ji te û karmendê arkê Gelek û spas mamoste temaşevanên kerem hêja re. Derbarê lotkên di va hersên dewletên he ji destpêka krîza Sûrî ve ta wek îro û rewşa Sûrî giştî û taybet Kurdistana Rojava gelek hewldan hatine kirin ji bo karin bê kirin ev hersên dewletê he gelek ger û civat li asîtana û pê biket ta wek îro. Hemî armancên wa û netayecên civatên wa bi rastî jî nehatin serketin. Taybet em ê vegerin îro rewşa Sûrî û rewşa Rojavayê Kurdistanê û ev lotkaya vê deman tariyê de destpêka vê heyvê de heyva Temmûzê ya ku hate kirin ew civata fîradî navbera her sê serokên Tirkiya û Rûsya û Îranê de Tişta daxuyanî daxuyanî hate derketin encamê wên civatê de hat naskir tenê yek xalê li ser levhatî bûn ew xale jî ya ku têkçûna mukewinek serekî di Sûrî de ew mukewinê kurdî ya ku hat navkirin em qebûl nakin ebed ew xaka Sûrî bê veqatandin û jê bê qetkirin taban ekîd vê mijarê de kurda pê destnîşan dikin û hate destnîşankirin bi warê heda. Mebesta van her sê dewleta cuda cuda gelek gelek xala da ne lev hatine lê vê xala ku ser Kurdistana Rojava taybet hatine levkirin û li ser sekinîne û lêkolîn jî ser vê meselê kirine. Her yekî ji wa cuda cuda li ser rewşa Sûrî û pêşeroja Sûrî bi awagî lê dine. Bi heqîqet em lê vegerin Rûsya bi awagî dine, Îran bi awagî pêşeroja Sûrî û Tirkiye jî li gor berjewendiyê xwe yê ku taybet bêhtirîn ji wa taybetmendiyên xwe ew tekezkirina wê li ser têkçûna Kurda û mafê we yê rewa li Kurdistana Rojava dane. Ne tenê îdara xweserî ew ev pêkhatê niha hate kirin navê kirin heta mafê otonomî mafê Kurda ê rewa jî bi rastî li ser sekinin ku ev wedae nê bi ser ketin. Lê ev civata niwa ê vê taliyê taybet li ser bi warê hate sekinandin. Di wê derê de ne xwesteka Tirkiye ji her du dewletên dîtir ji her du serokên dî Erdogan ji wan xwest in û bes em ê êrîşkî li ser vê deverê bikin razîbîn razîbîn ben razemendiya we her du dewleta ewa jî ji aliyê xwe ve erênî li ser kirin taybet xala ew devera Eyn Îsa û derdorên wê em ê êrîşî li ser wê deverê bikin û ewa he jî her du dewletên dîtir pê sodmend in ku Tirkiye karek wiha radibe di vê halê de Tirkiye tûşî hinek nexweşî dibin. Ji ber em ser bisekinin li vê derê wê rastî nerazîbîna Amerîkiya wê bê. Baş e mamoste mamoste Mihemed te behsa Amerîkiya kir. Her du dewletên dîtir Rûs û Îranî herdem lê digerin ku Tirk jî di hala navbera wa û Amerîkiya de nexweşî û nakokiyê wa zor bibin lê guhdar û alîkarî û piştevaniyê jê re dikin û Tirk jî dixwazin vê meselê de bes meselê Kurd de. Taybet îro haliyen Qesedê li wê derê hazir e. Wa têk bin Tirk jî xwe hazir dike ji bo wî va mesela û nexweşiyê di mantiqê û deverê de bike. Baş e mamoste Mihemed te behsa Amerîka kir û ku nexweşî navbera wê û Tirka de çi bê. Ev pêşveçûnên ku çê dibin. Rojhelatê Çemê Feratê Amerîka dixwaze rêveberîke nû tê de çê bike weke ku tê gotin hejmûn ango nifûza Amerîkî ye. Yanî Amerîka ji ber çi heta niha yek lêdwana fermî di vê derbarê de nedaye weke te amaje pê kir ku Tirkiye razîbûn ji her du welatên din xwest ku derdora Eyn Îsa topbaran bike. Yanî Amerîka ji vê de ji ber çi dîse bêdengî hilbijardiye yanî her careke ku bikeve beramber Kurda de helwêsta Amerîkî bêdengî ye ji ber çi? Teban Amerîkî stratîjiya wê ya kûr kes wê nizane Amerîkî çi dixwazin û wê çi bikin. Bes îro tişta yanî di halê de di holê de ku em dizanin Amerîkî wek te kerem kiri li rojhelatê Furatê li vê deverê tevayî Amerîkiya niha binegehê xwe yê serekî çêkirine, qewaidê xwe pêk anîne, hêzên xwe yê leşkerî tê de xurt kirine. Ez bawer nakim Di vê demê de, di vê qonaxê de Emerkî ê hat nehatine seyrangeha ve, nehatine havîngêne, hatine ji bo berjewendiyê xwe û ji bo pêşeroja Sûrî roleke Emerkî giring wê tê de hebe. Di vê warê he de Tirkiye gelek hewl dane ji destpêka krîza Sûrî ta wek îro muhawele dike ji ji endî were ta raco radestî xwe bike. Lê Amerîkî li gelek deran firêbê wê dane. Vê dema salê de ew derbas bîna wê jî di baweriya me de heger Amerîkî Çavê xwe jê negirtiya çavniqandinek jê neba Tirkiye wê nikar derbas bû. Ez bawerim va rojê bê de jî Amerîkî heta radeyekî firêmê Tirkiye stopê ji Tirkiye re wê bidê. Nikare derbas bi. Belkî êrîş nake balafirê dronî wa mesela kar bînin pişta bînin bes awayek dîtir wek Carên berê wek kiryarên berê di texmîna min de û teqdîra min de Tirkî wê nikar bikin. Ji ber Amerîkî nehatine ji bo Tirkiya derbas bikin, hatine ji bo meselê xwe û berjewendiyê xwe. Ev mesela he jî Amerîkî naxwaze bi rehetî Tirkiya ji dest xwe bide. Tevlo ev her du dewletên dî ya niha me bi nav anî dixwazin wan nakokiya çêkin. Amerîkî jî dixwaze raze yanî razîbûyîn giş Tirkiya re bide kirin. Li vê deverê deverê din dî belkî derfetna carna didin wa. Lê bi tevayî nahêle ew rojhilatê Furatê ya ku em dibêjin Kurdistana Rojava, deverên mayîn, deverê ku Kurd tê de mayîn û rojhilatê Furatê taybet Emîrkî wê deverê wê derfetê nedin Tirkiya derbas bin û êrîşî xwe temam bikin. Ê wateya gotina te mamoste Mihemed. Kobanê ne di metirsiyê de ye û ji ber qonaxa duwem ji navçeya Aram ya ku beriya salekê dihate behskirin ji Girê Spî heta Kobanê bû. Li gorî ku pêşveçûnên ser erdê dine xuyakirin, Kobanê nakeve metirsiyê de, Amerîka rê nade. Yê min di baweriya me de ev Amerîkiyan û li ser lez dixwazin ev beşên Kurdî bi ser hev ve bên. Wek got ENKSê û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurdî û kar berdewam e û teban encamê levhatin û têgihiştinên geyîne hatin bilavkirin li ser ekrana tevayî. Amerîkî wê derfetê nedin Tirkiye derbazî ne Kobanê û ne ew deverê ku Amerîkîn tê de. Bed ne mumkin e ji ber Amerîkî nehatine ji bo ya devera bihemêne ji bo Tirkiye derbaz bin. Qenaetan bide wê nehêle. Yanî pa bi talî talî ew stratejîya Amerîkî ya ku ya kûra dirêj yanî belkî mumkin rixme hemiya zehmet be lê tişta ser erdê dixwe îro karê tê kirin û bi lezî jî Amerîkî divê ev guftogoyê û ev diyaloga navbera me de bi lezî xurtayî tê de tê kirin jî ez bawer im Amerîkî dixwaze wê bi cih bîne ji bo Tiştna di rojên bê de pêk bînin seranserî Sûrî tevayî û taybet li rojhelatê Feratê. Ez bawer im Amerîkî wê wê bigen û taybet piştî biryara sazgona Qeyser ya hate elankirin di hevdeh meha bihurî de niha bi hin bi hin tê cîbecîkirin. Berê wê li guhortina wez'ê Sûrî pêşerojê de tertîbatna guhortina bê kirin teqdîra me de rex Amerîkîya jî Belkî gena merahelê xwe yê taliyê. Em wisa dixwînin û xwendina me jê re ev e. Baş e. Lewmanê jî Amerîkî mukim in ser vê diyaloga navbera ENKSê û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurda û pişt re qonaxa di duyê pêkhatên dîtirên deverê levhatin û pêkanîn navbera me de bê kirin. Ez dibêjim Amerîkî bi rehetî û cihê xwe çêdike û berî demkî ew. Balafir balafirxanekî leşkerî niha damezirênin wê menteqê ne ava dikin ji bo xelk gidî tê de rûnibin. Ez bawer nakim Amerîkî heta wê hindamê saj dibin û bihêlin xelkî gidî encamê karê wa bin. Baş e mamoste Mihemed Elî. Amerîka weke te behs kir ku tekeziyê li ser nêzîkbûna kurdî kurdî dike û gelek şirove jî hatine kirin ku ev nêzîkbûna ku Amerîka dixwaze çê bê navber aliyên kurdî de îadet weke dibêje eva îadet Heybe yan îadet li meşrû yan meşrûê xwe, projeyasaya xwe ya Amerîkî carekê dûr de nû dike îadet îtîbar jê re çê dike. Lê li aliyê din jî tenha amaje pê kir Rûsya, Tirkiye, Êran. Yanî tiştekî bi navê kurdî naxwazin her bi çi şêweyekî bê. Di vir de Amerîka wê karibe proja xwe li hember her sê welatên ku dijî wê radiwestin bi cî bike û peywendiyê xwe li gel her sê welatên dî bibirê, yanî rengê rêkeftinê rengê lihevhatinê navbera ew duyên çawa bê, bi taybetî Amerîka û Rûsya. Belê. Kak Zinar, teban diyar e ji dinyayê tevahî ve û kesên siyasetmedar û ê siyaseta Amerîkî dişopînin, Amerîkî dewletek zolhêz e. Biryarê wê bi hemî pîvana li dera bide gol kî cî bi li kî welati be, baweriya me de serê sedê rêjeyekî bilind ew biryarê wa bi cih tê. Yanî ev kes nikare û ti hêz nikare pêşê wê de bisekinin. Biryara Amerîkî ya berî salekî vekişandina wê û piştre dîsa lêvegerek çêkir û hat cihê xwe bêhtir girt, ne bi valayî gihatiye, ne ji ferax gihatiye, ne hema ji xwe hatiye ji bo Rûsya razî kin yan Tirkiye razî kin yan Îranê. Ji xwe mikom e li ser Îranê got dê em ê dê Îranî li wê dirê nemînin. Levhatinek teqdîra me de heta hindamek, heta radeyekî navbera wa û Rûsya de xetên pehn, xetên stûr hene navbera wa û Rûsya û Îsraîl de li ser pêşeroja Sûrî. Lê Rûsî dixwaze, dixwazin bêhtir qizinca ji xwe re bikin. Rûsî xwe nayên muwaceha Amerîkiyan nakin. Teqdîra me de kê tînin ewên ku bêhtir zor lezin ser berjewendiyê xwe taybet Tirkiye belkî tûşî hinek nexweşî bin. Hêz jî ji xwe re çêkin bêxin weko quwetek û Tirkiye jî dewletek mezin e ser sînorê Sûriyê. Xwazin wê bêhtir ihtîdan bikin, ber bi xwe bînin ji bo wê pêşiya Amerîkiya de bisekinin. Lê ti awayî teqdîra me de tu hêz ji ba û ev dewletên he keskî ji wan nikarin pêşiya berjewendiyê Amerîkî de bisekin. Taybet Amerîkî di vê taliyê de, di vê dema taliyê de roj din ku xwe cih bigirin û tertîb gîş pêşeroja Sûriyê re dan. Û pêşeroja Rojavayê Kurdistanê mamoste Mihemed. Pêşeroja Sûriyê û giştî pêşeroja Rojavayê Kurdistanê li gorî stratejiyeta Amerîkî wê geş bê yan tê berûvayî bê? Baweriya min de baweriya min de wek tiştê niha tên xuyakirin ev guftugoyê heyî û serpereştiya ew girîngtedariya Amerîkiya li ser vê Diyaroka navbera me de em dihisin Amerîkî wê cedîd vê meselê bigin. Heta wek niha cedî tên tên xuyakirin di karê xwe de, di xwedora xwe de. Ev cediyete he hinek dilrehetî çêdike ji me re. Teban siyaset mesalih in. Em nikarin bêjin tiştik serê sedê sed nînin. Bes xwendin jê re û hudûra wa û lezbîna wa di vê diyalogê de di navbera me de em dibêjin Amerîkî cardin pêşeroja Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Rojava wê di xweşiyê de bê di bin levhatin û pêkanîna çarçoweya Sûrî tevayî de. Baş e. Bin biryarên bin biryarên ew biryara navnetewî ya Jinêv ya 2254 pêkanîna wê teban merhela veguhêz û û meselê qanûn meselê destûrî Sûrî de û meselê me ev meselê û tertîbatên he baweriya me de Kurd wê mikewin bikin wê cihê xwe di pêşerojê de bigirin û îro haliyan taybet Amerîkî di wa deverên Kurdan e û dixwazin vê meselê pêk bînin û Sûriyek wek berê nema dimîne, Sûriyekî lamerkezî wê tune be, Sûriyekî her pêkhatî bi cihê xwe baweriya me de ew ê vê pêkanînê di pêşeroja Sûrî de ne. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Elî endamê Polîtbureya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ku tu bi min re bûyî gelek spas. Rojane û jimareya tûşbûan bi vayrosa korona li cîhanê bilindtir dibe û heta weke îro bêhtir ji 11 milyon û 500 hezar kes li cîhanê tûşî vayrosa korona bûne. Li gorî dawîn amarên Senterên Çavdêrîkirina Vayrosa Korona heta weke îro 11 milyon û 747 hezar 823 kes li sertaserî cîhanê tûşî vayrosa korona bûne û. Weke senterên çavdêrîkirinê dane xuyakirin ku 540,844 kes bi sedema vîrusa korona canê xwe ji dest dane, herwiha li gorî dawîn amar 6 milyon û 741,839 kes li cîhanê ji vîrusa korona jî baş bûne. Niha jî ez ê berê xwe bidime cem Doktor Diyar Brahîm, pisporê nexweşiyên çava de ku em gotûbêjiyeke bêhtir li ser korona bikin ku rojane jimareya tûşbûyên wê û qurbaniyên wê jî li cîhanê zêde dibe. Tevî ku korona hîna bi dawî nehatiye, nexweşiyeke din jî ku dibêjin sîne derketiye ew jî Taûn navekî lê dikin. Ez ê gel Doktor Diyar gotûbêj bikim. Doktor Diyar dem baş. Em ê ji korona dest pê bikin. Dema ku korona belav bû li cîhanê bi giştî, gotina herî ku bêhtir awa li ser rêkeftbûn li ger werzê germayê havînî em bêjin, Vîrusa koronayê were jinabirin lê berovajiyê wê çendê. Niha di werzê havînî de rêjeya ku kesên tûşî vîrusa korona dibin û kesên ku jiyana xwe bi sedema vîrusa korona ji dest didin bêhtir bûye. Gelo pirsyar di vir de korona kariye xwe biguncîne li ger germayê yan jî tefra em bêjin di vîrusa korona de çi bûye di hember zistan û havînê de? Dem baş mamoste. Dengên baş tê? Belê kerem ke doktor. Bi rastî yanî mişkîlek li cem me çêbû ji bidayetê korona de. Me nas dikir korona veyrusekî ji sulala koronayê bes em nizanin ev veyrusaya wek ê berî xwe wê şixul bike yan na. Ji ber veyrusekî nih bû û ev veyrusê han heta ana isbat bûye ji bar çemoka hatiye. Veyrusê gog berê dihatin, veyrusatê gog me zanîbû ê înfluenza û ê zekemê çêdikir bi xelkê re û grîp, me zanîbû fetra havînê kêm dibû gelekî nikarîbû ber heraretê şixul bikira bes ev veyrus me hîn nizanîbû. Emela xelkê û ulemaa ino ev veyrus jî wek wê zeîf e, Gilber germê nikaribe xwe bigire, nikaribe neqil bibe, nikaribe ser tişta bimîne. Bi tiştê diyar dike ana wela ev veyrusaya bi rastî bi qewettir e ji wan veyrusê din, muqawemayî xurttir e. Û hindekî sosyal medya jî meşakil ji xelkê re dirust kirin, yanî tiştnî bi xeletî ji xelkê re gotin. Meselen ew dermanek behsî kirin, ew klorokîn got xelas evaya hel e û me hel dîtiye û çêbûye. Û me ji xelkê re digot sebir bikin, kes nizane. Lê heta ana divê em nizanin ev veyrûs çi karibê. Heta berî du roja jî isbat bû ev dermanayan nikaribe vî veyrûsî û îlaca wî faşil e ji van haleta re. Baş e. Belê doktor. Pirsek di vir de heye doktor. Ji ber gelek pizîşk dibêjin ku hinek kes tûşî vîrusa korona dibin û nîşaneyê wî jî ser wî xuya nake. Ji ber çi li geleka zor dike li jimarekê û hineka jî her nizanê ku tûşî vîrusa korona jî bo jê baş jî dibe. Yanî di vir de ev ferq û cudayî ji ber çi ye? Heta ana ev jî îşaretek istifhamek xelk nizanin, ulema nizanin, heta nizanin bê terîqa ku pê şixul dike di laşê însan de ne gelekî wadih e heta ana. Yanî dîrasetê ê Brîtanî dibêjin aneka. Dibêjin me gelek nexweş dîtine mişkîlê mejî bi wan re çêdibin, nexweşê korona. Û em bûne em îhtîmalê datînin ki nexweş ne bi mişkîla sîngê tenê bimire, îhtîmale nexweş ji meşakilê mejî bimire. Û gelek nexweş hene menaeta wan zeîf e jî û rehet dibin ji vê nexweşiyê. Û hinek hene menaeta wan xurt e û însanin riyadî ne û însanin yanî siheta wan baş e û tu dinere bi korona dimirin. Fe hîn nexuyaye bê ev veyrûsaya li ser çi wed'ê menaetê şixul dike, çi divê însan çi xelel di menaeta wî de hebe heta ku ev veyrûsaya karibe bê û te'dê lê bike û çima ew ê meselen emrî 90 sal e û nexweşî pê re hene û bi korona dikeve û piştî 15 roja rehet dibe meselen. Fehîm tiştekî ne wadih e bi rastî. Baş e doktor. Ez bême ser biwarê pisporiya te be ca pisporiya çav. Gelo ew kesên ku bi rêya çav hene ku tûşî vîrusa korona dibin yan jimareya we li cîhanê hatiye belavkirin te dîraset vê derbarê de hene ew kesên ku bi rêya çav tûşî vîrusa korona dibin yanî Ti ferq û cudahiya wan ji wanî dir heye kesên ku bi rêya dest yan rêya hilmê ku dikişên tûj dibin? Belê. Ne ana mewdû em bêjin neqilandina wê riyê neqilandinê çav rêke ji rêyê ku vîrus tê de neqil dibe. Teb'an ji ber çav tiştekî vekiriye weke pêvla însan, wekî pozî, wekî devê wî, re'sen veyrûs daxil dibe û di riya wê re derbasî laşê însan dibe. Heta ana dîrasat dibêjin wek dîrasê Emrîkî yanî heta berî çend roja jî axir dîrasê heseb îhsaiyatê li cem xwe çêdikin xelkê ki pê ketine nizanin bê di çi riyê re neqil bûye bes zanin teqrîben nisba sisêj sedî ji nexweşê wan Îltîhabê çava li cem wan çêbûne. Yanî nexweş hatiye û îltîhaba çav pê re ye, fihûsatê korona jêr çêdikin derdikeve ew nexweş korona pê re ye. Ve nisbekî baş e ne nisbekî hindik e 3% ji nexweşa gok meşakilê çava bi wan re hebin. Bes tu nikare tehdîd bike bê ev nexweş di çi riyê re jêr neqilî. Bes îsbat bûye ino di riya çav re dineqile û nefsa vîrûse û nefsa e'rada de û îhtîmal gelek heye nexweş bi mişkîla ewil bi çav dest pê bike. Nexweş tê îltîhab di çavê wî de ye û çêbûye gelek cara. Nexweş bi îltîhaba çav tu şek dikeve yan tu dibîne piştî heftîkê deh rojan nexweş dest pê dike sînga wî dêşe û dikixwe û ca korona li cem wî e'radê wê ew ê em nas dikin giş derdikeve. Yanî doktor wata gotina te di vir de her kesek ku meselen çavî nake îltîhab girtin ji nîşkê ve yanî em bêjin yek ji nîşanê korona ye zû serdana pizîşk bike. Behsa ji xwe re çêbike. Em em ji bo ru'bê ji xelkê re çênekin, em nabên nîşanê wê ye ji ber aneka di vê wextê de îltîhabek çêbûwe di nav xelkê de, îltîhabek veyrûsî mewsimî çêbûye wek her sal çêdibe, ne îşê wê ji korona tune, bes em dibêjin çi, çi nexweşê ku îltîhab di çavê wî de be, ev nexweşaya şeka me pê tê heta ku em îspat bikin ino ev tiştaya pê re tune. Wexta ev e'radê teban e'radê iltîhaba çava wê çi bin? Ne yek çavî dixwire meselen. Nexweş çavî wî sor dibe, diwerime, wekî gemarekê, wek pîsiyê jê derdikeve. Ew nexweşaya şeka me pêr çêdibe gok meşakilnî dijî li cem hebin. Bes em nabêjin çi yekî gok ev iltîhab pêr hebe meniya wê nîşanek em bêjin wella nîşanekî bes ji bo korona ye na îşê vê tune. Baş e doktor. Dawîn pirs, Doktor di distanî de hinek rênmayî hebûn, telîmat hebûn xelk xwe çawa biparêze ji korona. Niha werzê havînê yanî ferq û cudahî navbera wan de heye rênmayî yanî çi rênmayîye zêde bûne di werzê havîn de û bi taybetî ku xelk bêhtir derdikeve ji derve. Rast e. Mişkîla havînê yanî bi rastî ew e ino xelk bêtir li mal namînin. Etlê medresa ne, etlê xelkê ne, xelk derdikevin bes di vî wed'ê han de em wek dibêje em hemî dinya hebs bûne. Nefsê telîmata gelekî ji min re muhim e bi rastî. Yanî tiştekî dîtine timî em li şuştina destê xwe miqate bin, em kemamê xwe, maskê xwe li ber ew demamê xwe li ber devê xwe deynin, timî destê me bi sabûnê şiştî be. Em me destê xwe da tiştekî em nedine çavê xwe, em nedine devê xwe meselen ya em nedine. Weke xuya Belê doktor. Afû? Belê kerem ka. A. A mere heta gog mere teqîm kir be destê xwe û heta ji mere bê mere gelekî nêzîkî xelkê nebe taybet xelkê xerîb teban ji ber tu nizane bê wê kî pê be yanî li cê şixul e wele li markêta ye wele li cê gog em dirin lê şixulê xwe dikin ya cê tu hacetê xwe yewmî dike heta ji te bê bera mitrek mitr û nîvek di nav te û xelkê de hebe tu mubaşir di devê xelkê de neştexile beramber wecê wan ji ber gi tu jî pê be tê te'dêl xelkê bike û ê pê be jî wê te'dêl te bike bi rastî. Gelek spas ji bo Doktor Diyar Îbrahîm, pisporê nexweşiyên çave ku tê li gel min bûyî. Temaşevanên nêje vê ayêm gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.